Temaşevanên hêja hikûmeta Sûriyê di îmtîhanê de ye. Vê ji we re bêjim. Yanî hem di îmtîhana Amerîka de ye, hem di îmtîhana welatên Ewropa de ye, hem jî di îmtîhana welatên Rojava de ye. Yanî heta niha ne Amerîka ne jî wan welatan deriyê xwe bi temamî ji Sûriyê re, ji hikûmeta nû ya Sûriyê re venekirine. Binêrin çi ye? Amerîka îtîrafê bi şanda hikûmeta Sûriyê nake ku li Neteweyên Yekbûyî ye. Yanî dibêje ev şanda ku bi navê hikûmeta Sûriyê hatiye wê derê, şanda hikûmeteke ye ku Amerîka îtîrafê pê nake. Meselen mafê ku ji li Amerîka ji bo dîplomatan tê dayîn cî yek e. Yanî cî yek kategoriya vîza didin wan dîplomatan, vîza kategoriya cî yek didine wan dîplomatan. Cî yek çi ye? Yanî ew dîplomatên wan welatan in ku Amerîka û Neteweyên Yekbûyî û hemû dinya îtîrafê pê dike, bi taybetî Amerîka. Lê çi kiriye Amerîka? Amerîka kategoriya vîza dîplomatên Sûriyê ji cî yek kiriye cî sê. Cî sê çi ye? Cî sê yanî ew welatên ku Amerîka îtîrafê bi hikûmetên wan nake û vîza divê bistînin. Bi vîzaya normal divê derbasî Amerîka bibin. Amerîka mafê wê heye ku vîza nede wan dîplomatan. Yanî edî îhtîmaleke mezin heye Amerîka vîza nede berpirsên yan jî endamên şanda Sûriyê ku diçine diçin Amerîka ji bo ku beşdarî civînê Neteweyên Yekbûyî bibin. Û ji ber ku Amerîka dibêje ez îtîrafê bi vê hikûmetê nakim.